Ev ava anî. Tu me ji ava Dîcleyê anî me berdayî ser ava çemê Munzurê. Îşallah wê bibe azadiya Serok Apo Fîkarî wê bi xwe re bîne were nav me. Dûrê silamê zarokê Kurd û Kurdistanê her çawa Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Tirkiye û Kurdistanê re silavê xwe rê dikin. Çawa ku me silavên gelê Kurd, silavên gelan ji Rêberê gelê Kurd re anî, heman demê de jî em ê silavê germahiya Girava Îmraliyê jî em ê ji vê derê bigirin, ji her derê Kurdistanê re, ji heman demê de jî hemû gelan re em ê bi xwe re bixin barekî berpirsyarekî bi hev. Wekî tê zanîn îro min em bi hezaran jin ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd, ji bo ku statuya wî were diyarkirin, heman demê de jî ji bo şert û mercên wî azadî ya fîzîkî, şert û mercên wî azad bifikire, bijî, heman demê de jî hilberîn bike, ser vî yekê, ser vî daxwazê, Ser van helwesta em gihêştin hevdûr. Em dixwazin ev hevgirtina vê derê çawa ku ava Dîcle û Firatê hat li vê derê li bi ava Behra Marmarê gihêştin hevdû, daxwaza me ew e ku bi civakekî demokratîk de jî hemû gel û bawerîn di vî felsefeyê de, di vî fikrê de bigihêjin hevdû, ev jiyana pêşerojê bi hev re ava bikin. Daxwaz diyar e. Daxwaz aşitî ye, daxwaz azadî ye. Herî dawî em dixwazin vî yekî bêjin. Her çiqas astengkirin, her çiqas li hemberî vî çalekiya aşitiyane were astengkirin jî lê belê gelê Kurd, jinên Kurd, jinên TJA'yê vî meşa xwe 2026 an da bi kar anî, serket. Em dibêjin ev gav bila bibe gava aşitî, gava Azadiya Rêberê Gelê Kurd. Ji ber wê yekê jî ji bo tevlêbûna hemû kesan em silavên xwe rê dikin, spasiya xwe rê dikin. Bername me li. Selam, selam, İmralı'ya bir selam. Selam, selam, İmralı'ya bir selam. Selam, selam, İmralı'ya bir selam. İmralı'dadır. Barışın elçisi İmralı. Azad bibe Rêbertî. Bijî Serok Apo.